Belê temaşevanên birêz li ser dawînameya Federasyona Rêxistinên Sivîl yên Kurdistan Sûriya radiwestin. Rojnamevan Kemal Sîno birêvebirê Federasyona Rêxistinên Sivîl yên Kurdistan Sûriya niha li gel me ye. Xêr hatina te dikim birêz Kemal. Ji xwe Kongrê Federasyona Rêxistinên Sivîl yên Kurdistan Sûriya roja 5 Gulanê hat lidarxistin. Damezrandina wê bi fermî birêve çû. Piştî şeş rojan civînek yekem civîna xwe Encûmena Rêveberiya Federasyonê li dar xist ji me re behsa yekem civîna xwe bike. Çê di nava civînê de çêbû dengdan ji bo em bêjin hilbijartina serokê Encûmena Rêveberiya Federasyonê bi çi rengî bû kerem bike. Êvar baş bo te û bo hemû temaşevanên hêja. Bi rastî wek te got yanî piştî pêncê mehê ku kongirê federasyonê hate bi cîkirin yanî di yazdeh mangê de em wek rêveberiya federasyonê me yekem civata xwe li dar xist. Di civatê de hilbijartin hebû. Ew ew kesên ku dixwestin xwe bidin pêş, bêguman endam gişa xwe da pêş her yekî bo cihekî. Mamoste Hesen Qasim xwe da pêş û bi wek dibêjî bi hemî dengî derket yanî pirîna denga. Her wiha jî mamoste Muhamî Bilind Sîno jî bo wek dibê cîgirê yekem xwe da pêş hebûn. Bêguman yanî mamoste Hemdiya jî xwe da pêş ji bo cîgirê yekem. Lê mamoste wek dibêje bilind bi ser ket. Bi dengdanek wek dibêje sirrî tirî û bi çavdêriya du endama yanî yek jê ê wek dibêje ihtiyat mamoste Mehmûd Eyûb û her wiha bi çavdêriya mamoste Celîla Orcê. Cîgerê dudwem mamoste Muhammed Şerîf Mihemed wî jî xwe da pêş. Her bêje Lejnet El Elaqat a peywendiya ji sê kesa hat pêkanîn mamoste Silêman Gerro û mamoste Xezala Xelîl û her wiha mamoste Hemdiye Smaîl bêguman ev yek bi seroktiya mamoste Silêman. Her wiha a rêxistinê jî Emîn Tisir hat hilbijartin mamoste Meryem û ji bo ragihandinê jî ez hatim wek dibêjî hilbijartin û mamosta Serwînaz Îbrahîm bo wek dibêjî ya çalakiya hat hilbijartin û ya maliyê mamoste Hesen Qasim û mamoste Muhammed Şerîf Mihemed û mamoste Hemdiye Îsmaîl bi seroktiya mamoste Hesen hatin hilbijartin. Bêguman ev yek hilbijartin bû, hilbijartin bi rengekî azad bû, kê dixwest xwe bide pêş, xwe dida pêş, hilbijartin çêdibû û ew çavdêrî jî di bin çavdêriya wek me got her du mamosta de dihatin vekirin, wek dibêje sindoq û ev yek dihat tewqî'kirin, nemzekirin. Ji layê serokê fîderasyonê de mamoste Hesen û ji layê ew ew kesên çavdêr mamoste Mehmûd Eyûb û mamoste Celîl Hecî. Baş yanî ji bilî dengdana li ser em bêjin pêkanîna Encûmena Rêveberî ya Federasyonê we behsa jimareyek mijarên din kir derbarî karê federasyonê di pêşerojê de programa wê. Eger çi me re behsa vê yekê jî bike. Programê federasyonê di rojên bê de çi ye? Bi rastî yekem gav me got em ê bavêjin, em ê ev wek dibêje mecalisê xwe, lîjanê xwe bifeelînin û me têkilî kirin jî bi ew rêxistinên bi me re ê di federasyonê de me xwestin ew kesê pispor di her warî de, di warê ragihandinê de, di warê wek dibêje Îqtîsad di çi warî de be ji bona kî li cem wan hebe xwe bide pêş, em van lîcanê xwe tefîl bikin. Ev yekem gav me avêt. Ya dîtir niha em nikarin ti gavî bavêjin ji ber got em li welatekî ne, ev welata yasayek wî heye, divê ku em terxîsê bistînin, destûra kar, ew ê sero heyet rîasa û elaqat ew ê herin ji bo yî ku em terxîsê bistînin. Ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku em bi fermî karibin kar bikin. Di vê demê de ta ku em destûra kar bistînin terxîsê ji Hikûmeta Kurdistanê, em ê peywendiyê xwe xurt bikin û me peywendiya çê bikin bi rêxistinên di hundirê Kurdistanê de. Çi rêxistinên. Kurdî bin, çi rêxistinên Erebî be, çi rêxistinên navdewletî be, em ê peywendiyê digel wan bikin û em ê wek dibêje elaqeteke xurt li ser bingehekî kar bi wan re vekin. Ji ber got ev karê me tearudê nake bi qewanîna re heya ku em terxîsê bistînin. Di nas dike em nikarin tev bigerin li kîjan welatê dinyayê. Divê ku wek dibêje di bin yasayê de, di bin qanûn de em bimeşin. Belê, zor spas ji bo rojnamevan Kemal Sîno, berdevkê Federasyona Rêxistinên Civaka Sivîl yên Kurdistan Sûriya, til gel me bû zor spas li ser amadebûna te.